Dem baş, roj baş, silavê Xwedê li ser we be. Ez hêvîdar im hûn giş kêfxweş bi umrê we maşî bin. Xwedê dohna pêr hevalek min gelek ezîz heye li vê derê li Parîsê. Wextê ez 74 de kiştim wê derê ew ya berî me bi salkê giştibû wê derê. Navê wî Elî Ezîz e. Me li hal û demê hev pirsî rabû ji min re got Ma çima Qadî Qadî Şero tescîl nak ser vîdeo dên ser YouTube û jêr bişînim. Sorry bibrin afwan. Rabû min jêr got wellahî ev aya wek proje yani meşrû serê min de bû. Min got zêde min gotim ez ê rokê ji we re pêşkêş bikim. Min got madam ku tê dibêje belkî yani wextê wê hatibe ino ez bikim. Rabû Wala doh min hebkî xwe vela kir, min got ez karim tişt wilo ber bi çav çimkî ew dixwaze bes meqam jê re lêxim hew bes ê min dixwest ez bi awakî hebkî wek semînerekê yanî çêkim wek çawa dibêjin wek bernamecekî yanî bernamecekî çêkim wilo ji we re bişînim manê yanî xêrek li we jî bibe. Ez çûm ser înternetê geriyan min got ekîd û tiştin hebin. Gişe ew lêxistine. Yanî meqamê Qadîşero lêxistine. Lê tiştik ser destana Qadîşero min nedît. Fe madam ku wilo her yek ez hêvîdar im her yek ku ji alî xwe digot tiştekî zanibe û bihîstibe bi guhê xwe û dîtibe ango dîtibe bi çavê xwe. Yanî gobê ji ser vî tiştî han ev ya ev jî tê tê hesêb ji çanda kultûra a kurdî û guneyê windakirin gelek baş in. Îro êm ji destan nizanim bes êm ji meqam ez hêvîdar im ez bi qendir xwe bim yanî û hûn qebûl bikin ji min. Û Xwedê tembûra min jî zû ji kok dikeve. Tiştê wextê ku min arî goşkok ketiye ez ê karim yanî awazê wî hema bi dengê xwe wilo bêjim bigînim we. Îca min tiştê ku min zanî vê wa min çend xal hazir kirin hino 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 çend bend yanî ez ê bêjim ka ez vî çawa vê ew ê han yanî çawa zengîn bikim vê vê projeyê han vê bernamecê hanî. Ez zaro bûm Li gundê Heramşero. Wilo tesaduf çêbû ez cem apê xwe Huznî bûm. Welê min nerî li tembûrê xist. Meqamek lê xist û dûr sekinî ra. Min got apo te vê neqlê lê xist bes te nestra. Çima? Rabû ji min got. Got evaya meqam e nastrê stran tune yî. Îcar ji min got evaya meqamê Qadîşeroyê. Rabû eyn ev evaya muhim cidden ji war bêjim yanî medresa kevn a. Dibistana kevn di wî ji min got. Dibistana kevn di got yek got karibe tehekum bike ser yekî yanî wek bêjin pesnekî bidê bêje ino tembûrê zane lêxe gerek meqamê Qadîşero zane bilêxe. Ji ber ku ew meqamê Qadîşero li ser hemû perda dirûtê. Bes ew jî gumana min yanî mebesta wî ew tembûra a a kurdî a wilo 14 perde re a min ew. Îcraba wî jî mir got ha wî jî mir got. Ev ya nizanî bi roj roja vê bîra min û ez ê ez ê bêjim ji we re va ez digînim we. Got ev ya Yanî du qonax in bes qonaxê yekê û a dudwa du qonax in du merhele in yanî. Bes wextê ez bigim dawiya wê na ev ez dibêjim yek û du do bivî du do sê ha ji ber ku ez tiştên din zêde dûr bêjim. Em bêjin yek û du do di halê hazir in. Bes piştî wê na yek dê dikeve pêşiyê de wê na dehvîn dibi du do sê îcar. Em bêjin yek û du do. Îcar çi got ku min a destpêkê de Qadîşero bîkûn li ser hespê xwe yê çemê derbas kir. Lê dixê Hukmê wî nayê, keysa wî lê nayê û xweş lêxe. Îca hêdî hêdî lê dixe û ew jî ji bo ku yanî wek deyaxbûnê û sebrê bide hespê xwe û hesp çawa dibêjin navê xwe bide û bi rastî bi hesanî û zû çem derbas ke. Bes piştî çem derbas bike dike îca keysa wî lê tê. Lê tê îca qonaxa didwa lê dixe û qadê şer û eyn ev her du tenê ne hew. Ez nizanim em wilo dest pê bikin, kam wilo dest pê bikin. Nayê bi navê Yezdanê Dilovan. Çem xilas kirin ha. Zor spas ji bo guhdariyê. Padîşero ha bi her dûn. Du qonax in. Qonaxa ê wilo giran û heta ku çem dem çem xilas kirin qonaxa ê ê di wilo siviktir lê xist. Ew Padîşero. Evaya tiştê Efrîn Hiznî got ê bes dû re em tişkî ser Mihemed Şêxo jî bêjin. Mihemed Şêxo berî ku here Lubnanê Bi rastî jî rihê Qadî Şero derdixist. Bes çi mana te yanî ku piştî ve çû Lubnanê nema zan lêxê na ne wilo yî berê ne tembûrê wek vê dixistin na ev jî saz e ve tembûrê ê 14 tel dixistin û û ew tembûrana rihê Qadî Şero derdixin. Ê çû Lubnanê rabû ew bû yanî xwedî biziq. Ê tu bike neke biz tembûrê nayne meqamê Qadî Şero. Ê biz heval hemû ezîz in gelek gelek yanî li cem me pir em nêzîk in yanî danûstandin heta ana heye belkî ev 47 sal em hevdu nas dikin heval in yanî. Di firqa wa de bûn a Mehmûd Ezîz û Mihemed Şêxo wana a reqsê de rabû ji min ji min gotin bes ruus eqlam serê pênosa serê pênosa. Gotin çi? Got got Mihemed Şêxo got yanî Qadî Şero qadî bû û yek mehkûm bûbû û wê hikm îdam bidênê. Ê ji Rebî jê re gotin dilê te çi dixwaze got ez dixwazim tembûr kim ji min re bînin û ez meqamê Qadî Şero rêxim. Got hingî ja xweş kir rabû ja Qadî Şero ew beraet kir yan. Yanî nema hikm hikm îdamê na efû kir. Ev jî hinek jî wilo dibêjin. Va Mihemed Şêxo wilo gotî. Bes em dîs bîs dîs bînî ser Mihemed Şêxo. Madam ku ji min re keys lê hatî mecal vebû. Mihemed Şêxo berî guher li Lubnanê yanî ew cîk hebû cem camiya Qasimo hîn tê bîra min. Yek ûtî dikir jê digot Umran. Xwedê û pêxember jê razî bû yanî meriv ji hezira guhdara zêde nedikir. Bi rastî jî heta dixwaze yanî danûstandin pê re xweş bû. Îca dernamê jê li wî dikana wî a ûtiyê rûdinişt. Ebeden digiya sêr bi saet saetek û û tembûr tenê ha bê stran. Yek du yekî ma xweş bû mirov ji rewşa wê têr nedibû. Îca be tiştek heye însanan wek Mehmûd Ezîz dibêjin Mihemed Şêxo berê nedistira. Hat cem me stira yanî me got bistirê. Yanî wek ji xwe re dike xêrek û fedlek, xêr xêra Xwedê ye ha. Û em ê rokê bên ser vê mesela han jî ino xêr xêra Xwedê ye û çi rengî meriv kare tişta bi kar bînê bê ku meriv gunehkar be. Bes tiştek heye evaya cara kesî negotiye. Ez dibêjim ji we re. Ez vî tiştî dizanim xalê min Mihemed Şêxo. Ez nas dikim yani çilo. Bavê wî xalê ca min a. Îca ew ji min re ji xwarze ez jê re dibim xalo. Mihemed Şêxo muqelidê Mihemed Ebdulwahab bû û heta gelek caran nedwatin ê seqafî çêdibûn merkeza seqafî a Qamişlo ewa di bin sînema Şehrezad re a Seyfî li wir çêdibûn meselen bo nimûne ala sebîl mîsal yanî. Ê mudîrê ê yan jî xwedî semyanê ê otêla Semîr Emîs ew jî muqelidî Ferîd Etraş bû. Mubarak munafise neqeba herba çû dibûn û hevdû li merkez seqafê dîtin û lê dixistin. Yanî ji ê ku dibêjim Hemed Şêxo ne distira verê distira bes çima çima yanî bi kurdî ne distira. Yanî mala Doqo mala Doqo heşî wa kiribûn şekal. Digo evîna bi sebebê vê tembûrê sim'eta me û serê me daxist û rûyê me kir bin nigê me de heşî wa. Ev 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 yanî çawa dibêjin bû yanî dahiyetê vî tiştî bû. Û li cem gelek malbata tiştî welê hene. Heme ez bênim xulasa Heme Şêxo qadî şer û rihê wê derdixe. Ez bênim ser însanin di. Ser qabî tişta rêz naxwaz mewdu'ê derkevim. Mewdu'a ne am Heme Şêxoyî. Heme çawa dibêjin Qadî Şero ji bo me ewaya darê piştî ji bo folklorê Kurdî. Yani el amûdul feqar. Ê çilo? Ê meselen bi xwedê ez vir de ji wer bê madam ez bora me ez ji wer bêjim yanî ji bo kes nebêjim ez mahiyeta xwe bêjim yanî gerek hûn ji hewiyeta min nas bikin. Xwedê ey min rihê min siyasetê dirin. Bes ez gelek serfiraz im û ez ji vir bêjim xwe şexsiyen êm bîr û baweriyê min Berzanî ne û kêfa min ji Berzanî tê Serok Mela Mustafa Berzanî ez ev di dilê min de yî, di wijdanê min de yî, şiûrê min de yî, di xwîna min de yî ez vîna nikarim wî cabrê nikarim ji bîr bikim. Kafî û cara xiyanet nehatî ser wî na. Eva ye yek. Min çi dî gota? O nematî bira. Min tişt dir hazir kiribû ez jor nematim. Bes em bên ser Seîd Gabarî. Dîs Qadî Şero ha. Çima Qadî Şero Emûd Feqirê ey musî ey folklora Kurdî. Ji ber ku Seîd Gabarî ji bo me ev jî tiştê dibêjim giş helwesta min yanî re'ya min ha. Divê ez şaş bim û rexnê wê ji ser sera û ser çava ku vegerin jî mişkilê tune îtlaqen em ê li hevdû bikin. Ê Seîd Gabarî dikare bêje ê ewwel yek di reqsê de Reqsa kurdî de û folklorê kurdî çima? Ji ber ku çi stran heta tu ê çîxaniyê wî jî binare tu tim û dem nare û tîrêjek ji a qadî şero tê de yî. Xwedê bi gumana em hino hino digêm dawiya awê xwe ez zam dirêj bû. Bes em tişt nabêjin bes hema war bibêjin serê pênosa yanî tiştan seroka ramanên seroka. Ez çawa bêjim ji re? Mesela ê ku ê ku Qadî Şero lê xistiye ew mesela Seîd Yûsif rehmetî û û û Zoro jî lê dixin xwe gelek jî êşandin û xweş kirine bes bi rastî jî êm ji bo ma bisqê lê dixin ne ji ber ku bisqê jî ez nirim in û bi rastî dûrê wê ne. Dûrî yanî Qadî Şero. Ê ku Qadî Şero xweş lê dixe bi rastî Îzzeddîn Temo gelek xweş dike bes tî ez dibînim bisqê lê dixe got bi tembûrê wê gelek xweştir be. Yek di heyî lê dixe kî ew Îsa Hesen hevalê me li vê derê em nas dikin ji ber ku li Parîsê ye. Ew jî gelek xweş lê dixe bes li cîkî heye yanî îbda dixe erê îbda dixe bes tîrêjek ew e ne a Qadî Şero ye bi rastî. Ew ye a deham layê apê Yusufê Çelebî. Û ew jî nizam ez ê karim ji wir pêk bînim nizam niha wilo lê dixewe. Ev vê dixeyê Vê dixeyê de ev a diham û diham distirê jî heta ser vê nar distirê jî. Ev ne Qadî Şero ji ber wê Qadî Şero wê ha li vir ba. Ev e Hicaz Kurd jê dibin meqam. Ev li vir tê, li wir lê dixe. Bes îbda xistî de yanî neşaz nakeve me gelek xweş kiriye Îsa jî gelek xweş kiriye. Bes hinek de henî vê ja piştî her du qonaxa xilas kin yek di doyê jî ev e bû îbda û cem xwe da vên ser. Berî ku ez vê bêjim Heme Şêxo ev jî da vê ser û ev jî bi Qadî Şero re çêdikir û. Heme Şêxo ev jî da vê ser. Ev jî da vê ser dikir Qadî Şero de. Bes hinek mesela qonaxa yekê û a di dua xelas bû hinek hene ev jî ev jî bes ne Qadî Şero ye wilo jî dikin ha. Karin ev e bên heta jêr û herin jî ser vê xurfaniya a sivik. Ev jî dixeyîn dê bû sê qonax. Îja anaka ez ji we re vê bêjim gumana xulasa dawî ha. Çima ev me nikare vê jî bêjim. Êzîdiyê me, Êzîdiyê me belkî awa bijî ha. Belkî ev destana Qadişar awa bijî bes ewana bêtir Leziqînim bi Şerefdînê ewe dê Şerfedîne, Şerfedîne, Şerfedîne ewe wê nêzîk dikin. Û xasetan Îbrahîm Kêvo vêya lê dixe bi vî rengî ya Şerfedîne bes nêzîkî miqamê Qadişero gelek dibin. Eva yanî enca encama dawî yanî netîce a dawî ev Qadişero ku destpêkê dibi qunaxa yek a mesela meqamê meqamê ku lî hêdî klasîk bê dê wek ê delal çimkî ew jî li wir a delal yanî a Derwêşê Ebdî û hinek gelek delal hene û giş jî dimeşin li wir a a Derwêşê Ebdî em bêjin wê lêxi dûr îja qunaxa di dua ewa ku di hundirê çem de yî hino hino bis a siya dûr wextê çem derdikeve û a çera a xurofaniya sivik wextê davê ser Evaya ya CD eserê wê neêşên me eyn wê teqrîben yek kare bike bernamecek ta kamil yanî nîv saet sê rib saet wê pêr derkeve wek klasîkê hindî û ku ez û hevalê xwe Şêx Mûsa Ebdo em çûne dê em hazir bûn yanî yek yanî ne şixulê ku eflamê sînema derdikevin ha na ha klasîkê hindî û ustazê wan yanî dibê mêtr yanî ustazê wan xurt in nav û deng in û dinyayê deng dane. Yek ji wana Ravî Şenkar e, yek ji wana Wîlayet Xan e û yek ji wana Elî Ekber Xan. Û ez û Şêx Mûsa em çûn me a Elî Ekber Xan dît. Elî Ekber Xan tiyatra a Odeonê dayê dê ew ji aletik weterî yanî bi têlayê navê Sarût e. Bes Ravî Şenkar û Wîlayet Xan ew li ser sîtarê dixistin a hindî. Min serê we êşand. Bivîn di xêr û xweşiyê de ez hêvî dikim ku hûn fêdakê jê bibînin û bi dilê we be. Bivîn di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê silav û rêz, hevaltî û mervantî heqê we, xatirê we.